Xweşteviyên ezîz, birayê bi rûmet û qîmet, silavê Xwedê Teala ser we bin. Ez silavê xwe ji we re şê dikim dişiyên înşeallah. Vê xeleka mubarek û pîroz ez nesaih û gelek şîret li hevalê xwe li ehlê îrşad û tewcîhê dikim. Gelî birayên ezîz, dînê Îslamê dînê nesîhetê ye. Wellahî xêr di me de nîne ku em nesîhetê nekin. Û xêr di însanê musulman de nîne ku nesîhetê jî qebûl neke. Di vê xeleka mubarek çend nesîhet tewcîh bikim ji birayê xwe îmam û xetîbê camiya re. Birayê min îmamê xetîbê camiya re heya ji te bê bizana wextê di ser mînbera hat sekinê ev mînbera hat di temsîla mînbera pêxember dike eleyhî selatû weselam. Nesîhetek jê Milet têne camiyê. Ev miletê têne camiyê her însanekî derdekî wî heye. Însanekî mezlûm heye. Însanekî feqîr heye. Însanekî te'delê hatiye. Însanekî derd û kulekî wî heye. Tê vê camiye han, tê vê mînbera mubarek ji wî xatirê dermanekî di vê xutbeha de bîne. Ev qaxeta ku ji te re tê temam Xwedê xêra te mezin kê di vê qaxeta hat xwênê. Heta ji te bê ev pirsgirêka ku ji te re hatiye, dikarê vê pirsgirêka ha jî tu bi zimanê xwe bigihînê wan. Dikarê bi zimanê xwe, zimanê ku Xwedê Teala ev zimanê kurdî dayî te, tu hinek ji vê xutbeha bi kurmancî jî bêjî. Eger tu nikarî kurmancî bêjî berî vê xutbeha nakê bi 20 deqa bi nîv saetî were tiştekî ji vê xutbeha bi kurmancî jî bêje. Ev xutbeha dema ji te re tê, tu wê jî nakê, heta ji te bê vê xutbeha nakê, yanî gerek nakê tu rajî qaxetê tu werê bixwînê. Tu werê jî qaxeta têxê destê kî de wê qaxetê bixwînê. Xutba xwe ji dilê xwe bixwîne. Xutba xwe ji wijdanê xwe bixwîne. Xutba xwe zanibe tu cihekî mubarekî ji dilê xwe bixwîne. Tu muxatabetî însana dibê. Tu muxatabetî Însanê derd û kul dibe. Tu muxatabetî însanê ku birçî ne mihtacê ku hinek vê birçîbûna ha bi cî bînin. Yanî mixabin me cumua xwe li cîkî kir ji fedla Xwedê Teala me li cîkî kir vê înê saet bû 12 û 20 deqa 12 û 15 deqa 12 û 15 deqa û saet 12 û 20 deqa wextê azanê ye. Xoca Efendî hat. Xwedî Teala xêra wî mezin ke. Hatiye 5 deqa we'ez kiriye. Xoca Efendî. Birayê min ê îmam û xetîb. Berî wextê xwe bi nîv saetê were. Berî wextê xwe milet camî tije ye. 20 deqa were. Ji dêr got werê tu çîrokê ji wan re bêjî û were qala taharetê bike. Behs û qala mêja qesr û cem'ê bike. Were camiyê berî wextê xwe 20 deqa behsa qala deyna bike, hukmê deyna çi ye, evê ku deynê alemê li bal wan. Behs û qala hiqûqê alemê bike. Behs û qala zulmê bike. Berî wextê xwe were ev camiya hat tije ji wî kî tije ye? Nehatine ji wî ber dîwara ji xwe re camiyê temaşa kin yan mîkrofona guhdar bikin yan ji xwe re terahê camiyê û sicadê camiyê binirin. Hatine ilmekî feyde kin. Ev ya duwa. Nesîheta siya tiştê balkêş yanî yanî mirov pê xemgîn dibe bi rastî jî. Mirov pê xemgîn dibe. Heçîkî îmam û xetîb e nemûneke ji nemûnê saliha ye. Nemûneke ji nemûnê xulefaê Xwedê Teala li erdê ye. Gerek ornek bê mîsal bê ji alemê re. Tê derkevê çê ser mînberê bi şaşik û cube, tê derkevê camiyê pantolonê teng. O qirêfat ne kum serê te ye, ne cubel te ye, ne şaşik serê te ye. Ya birê min, bila hebikî qîmetê ilmê li ba we hebe. Wextê ne werê bana, bila însanekî normal were cihê te xutbê bide. Çi ferqa te wî nake? Bila qiyafetê Îslamê, elbîsê Îslamê, ruhê Îslamê li we diyarî bin birayê min. Însanê îmam û xetîb gereke vî meaşê ha helal bike. Vê gora vahan helal bike. Wellahî nana roja qiyametê Xwedê Teala Ezze we Cel wê te hesab bike. Ev wezîfe te ha çime te heqê wê neaniye. Nesîheta çara roja sebtê û roja lehdê tetîla min a ez nayme camiyê. Erê wijdanê te tehemûl dikê roja înê. Cemaet bênê bê cemaet, mêja sibehê bê cemaet e. Bê azan mînê. Zaten sîstem va azan hatiye danîn, cemaet bê mela bimînê, mêja eşayê. Ji heqê her însanî ya xwe rehet bike. Ji heqê her însanî ya zarokê xwe bigerînê. Ji heqê her însanî ya ji xwe re dinyayê bînê. Ema mesela got bixina temel ji xwe re û sebtê le'dê tatîl e, ev kokten naçime camiyê, Ev çitî hena kê nebû û tu li mala xwe rûniştî. Nesaxîk heye, nexweşîk heye, sefereke te heye, tirê wî tu kengî herê here, heftakê bimîn, deh roja bimîn, wextê uzrê te hebe yan dixwazî bêhna xwe berdê bi seyranekê jî dikarî herê. Ema tu li mala xwe yî, tu rûniştî birê min û mêja roja sebtê ye. Roja şemiyê, roja yekşemê camî bê mela. Eva nesîhet çara ji bo Xwedê Teala dibêjim. Vê nesîhetê ji bo Xwedê Teala dibêjim li vê camiyê hem qate bin. Li vê cemaete hem qate bin. Vêca birayê min Musulman ez vê nama han, vê mesaje han firê dikim ji bo îmmê camiya ve her çar nuqta bijî bînin. Bi taybetî roja înê, roja cum'ê bile xutba wa weke hûn dixwînin eyna wê xutbê bixwînin lê dikaribê wê xutbeha şefehî, irtîcalî bide. Ez ber kel malê eyn wê xutbê bêje. Yanî gerek nake tu rajê wê qaxitê. Wê qaxitê ez ber bike û dêne bike birîka xwe de eynen wê xutbê bêje lakin bi uslûbekî, lakin bi rengekî xweş. Bi qelbekî şewitî bêje vê xutbehan. Yanî wellahî tu bêjî qul huwallahu ehed Allahu samed ji ji qaxetê tişteka wextê tu berê xwe bidî vî miletê han û tu vê ayeta bêjî tiştekî diye. Vêca û miqate bin li elbîsê xwe û pantolonê xwe piştî hûn derketên bila qiyafetê îslamê li we hebên bila şaşka we serê we bê bila kumê we serê we bê bila tizbiyê we di birîka we de bê sîwaka we birîka we de bê qelema we nota we deftera wan. Yanî însanê musliman gereke herîs bê li ser şeaîrê îslamê. Xwedê Teala Ezze we Cel bêjê we men yuezzim şeaîrallah fe inneha min teqwel qulûb. Hurmedana ji îslamiyetê delîlê teqwayî û saxlemiya îmana te ye. Min duayê ji Xwedê Teala Ezze we Cel vê şîreta ha guhê guhdar bînê û qelbekî gorajê vê nesîheta ha qebûl bikê. Ji vî birayê we Musulman ez dua dikim ji înşeallah Xwedê Teala me û tev de muweffeq bike di riya îrşad û tewcîhê. Xwedê Teala me bixe cem nerîna ku miletê me li me dinerê. Ev miletê ku em îro mihtacê wan e û mihtacê me ne ku em wana kê riya Xwedê Teala û Pêxember rê wan bidin nîşanî wan bidin. Xweda Ezze we Cel ji min û tev de razî bê û di mênd xêr û xweşî de û silavê Xwedê Teala ser we bin. Wesselamu aleykum.